Ji bo raya giştî ya cîhanê bi boneya cejna zimanê Kurdî em roja 15 Gulanê li hemû gelên aştîxwaz, giyanên şehîdan û hemû kedkar û xebatkarên zimanê Kurdî pîroz dikin. Di 15 Gulana 1932 de bi pêşengtiya Celadet Elî Bedirxan li ser şopa malbata Bedirxaniyan hewldanên xwe yên kurdewariyê berdewam dikir. Piştî gelek xebatên guranbuha di warê ziman û wêjeya Kurdî de pêş xistin, alfabeyek taybet ji bo nivîse bi zimanê Kurdî danî. Ji bo ku ev ziman bibe zimanê xwendin û nivîsînê. Biryar da ku kovara Hawarê biweşîne. Bi rastî jî ev kovar di 15 Gulana sala 1932 de li paytexta Sûriyê Şamê hejmara yekemîn derket ber destê xwendevanan. Zimanê Kurdî di dirêjahiya dîrokê de her û her rastî polîtîkayên qedexekirin û zextan hatiye. Kovara Hawarê di geşedan û pêşveçûna zimanê Kurdî de rolek girîng û dîrokî lîstiye. Lewra roja destpêka weşana kovarê weke cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Ji bo hêzkirin û xurtkirina zimanê dayîkê yê ku di dirêjahiya dîrokê de di nava axa welêt de bê av û tîmarbûn maye û bûye qurbana bertekên dijminên mirovahiyê. Têkoşînkirina me li hember vê polîtîkaya qirêj dewam dike. Ji ber vê jî li hember ev polîtîkaya desthilatdaran li ser zimanê Kurdî bi hezaran gelên Kurd û dayikên Kurdan îro perwerdeya xwe bi zimanê Kurdî dibînin û bi taybet di roja 15 Gulanê de bi hezaran mamoste û xwendekar vê rojê bi çalakiyên cûr be cûr bi wêje, helbest, mîtîng, daxuyanî vê rojê jîndar dikin û xewnên Nûriddîn Zaza, Qedrîcan, Osman Sebrî û Bedirxanan Bedirxanan pêk tînin. Banga me ji bo hemû raya giştî, mafên mirovan û rêxistinên cîhanê ew e ku zexta li ser zimanê me were rakirin û zimanê Kurdî di navnetewî de komkujî, asîmîlasyon, red û înkarê parastine, bi rêzdarî silav dikin, cejna zimanê Kurdî pîroz dikin, bijî berxwedana zimanzanan, bê ziman jiyan nabe, Desteya Perwerdê û Hîndekariyê ya Herêma Efrînê 15 Gulanê 2020. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe.